Bi xelekekî nû ji bernameya Rojbaş Kurdistan em li pêşberî we ne. Wekî destpêk bêguman ji bo tevahiya bînerê xwe dibêjin Rojbaş bi hêviya rojekî xweş û geş di nav de kêliyên pir serkeftî ji bona tevahiya bînerê xwe hêvîdar dikin. Di xeleka xwe ya îro ji bernameya Rojbaş Kurdistan em balê dikişînin li ser du mijarên pir sereke ku di nava rojeva me de di vê heftiya û heftiya borî de ketibû nava rojevê de. Yekemîn mijar ew e piştgiriya xelkên Rojavayê Kurdistanê bi hemû pêkhate û netewên xwe. Ji bona hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê çûyîna gel ji bona Pendava Teşrînê li wê dera hanê çi bûye çi nebûye êrîş û komkujiyê ku dewleta Tirkiya dagirker dubare bi ser xelkê de pêk anî em di nava mijara xwe de balê dikişînin ser wê. Her wiha di mijara xwe ya duyemîn jî de em bêtirî xwe rola Olên yên li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi giştî di pêşeroja Sûriyê de gereke di pêşerojê de taybet di alî olî de çi bibe, olên ji derveyî ola îslamî li Sûriyê û di pêşeroja wê de wê rolekî ça bilîze, jin jî dikare di nava wê de çi rolê bilîze? Ev her du mijar ji bona bînerê xwe em din par bikirin. Mijara xwe yê destpêkê em wê dest pê dikin û mêvanê xwe jî ji bo we didin naskirin. Ji xwe mêvanê me yê destpêkê Mihyedîn Hesen, endamê Meclîsa Malbatê Şehîd a. Ji bo te dibêjin roj baş. Roj baş. Hûn çawan rewşa we çi ye? Gelekî spas. Mêvana me yê duyemîn jî Rebîa Hisên endama saziya malbatê şehîd a. Ji bo te jî dibêjim roj baş. Tu çawa yadê rewşa te çi ye? Gelekî baş başin gelekî spas dikin. Ya bo em destpêkê ji me dest pê bikin. Di nava rojeva me ya çend rojên derbasbûyî de ew bû ku gelên Rojavayê Kurdistanê, Bakur û Rojhilatê Sûriyê biryar da ku biçin bendava Tişrîn û li wê dera hanê piştgiriyekî bidin hêzên Sûriya Demokratîk. Ev çûyîna wan biryarekî çawa bû, armancekî çawa bû, hûn bi xwe vê biryara han çawa dibînin? Ji xwe roj baş bo we hemû xebatkarên Stêrk TV. Şexsên wan hevalên berxwedan kirin û şehîd kirin, şehîd ketin, 5 hevalê me û 15 hevalê me jî birîndar ketin. Di vê komkujiya Erdogan bi tayarê xwe em şexsê wan hevala de hemî şehîdan bîr tînin û rêzgirtin bejna xwe li ber wan ditewînin. Ji malbatê xwe re sersaxî dixwazin, ji birîndarê xwe re şifa xêrê dixwazin. Ji xwe berî wêna seferberî hatiye elankirin. Seferberî wexta hate elankirin Bi rastî bi rihê gelê şoreşgerî gel û şervanê me bûn yek yanî cara yekemîn e vî rihê gelê welatparêz vî rihê gelê şoreşgerî mil mil berê me digot em piştgiriya şervanê xwe dikin bê sîro em dibêjin mil mil hemberî va êrîşa hemberî va gefa em mil mil pişta zarokê xwe ne pişta şervanê xwe ne. Gelê me jî destpêka şoreşê heta roja îro gelê fedakar, gelê bi rûmet bexîltî nekir bi xwe ve bi zarokê xwe ve tevlî vê şoreşê bû. Heta em gihana vê merhela îro em tê de jiyan dikin. Ji xwe ew komkujiya çêbûyî Sedat Şirînê de ji xwe ne cara yekemîn e bi tarê xwe komkujî wilo bi serê gelê me de dike. Li ber çavê cîhanê hemî jî li serê kaniyê kir. Gelek dayik li wir şehîd kirin. Di Efrînê de ez yek ji wa bûm piştgiriya Efrînê wexta em çûn tarê lê xist ez birîndar bûm. Kobanê de deriyê xwe sînorê xwe vekir çetara komkujiyê mezin Kobanê de kirin, Dêrikê de Qereçox de kirin. Yani dijminek yekevî dijminî ev ne cara yekemîn e. Va komkujiya bi serê gel dike dixwaze gel bitirsêne dixwaze gel gava paş de bavêjê bes gelê me ala azadiyê bilind kiriye. Gelê me soz daye şehîdê xwe, soz daye xweseriya xwe, soz daye şervanê xwe gava paş de navêjê û biryara gelê me av e yanî em mil mil şervanê xwe re hemberî vê zordariyê, hemberî va êrîşe, hemberî va gefa em disekinin yanî. Gelê me berê xwe da wir ji bo xatirê bi rastî jî ew cisir xeterek e yanî rojane ji xwe kiribû şixul bi tarê xwe hedef dikir û dixwest wî cisrî hilweşînê. Gelê me bi rastî jî berê xwe da wir ji bo parastina wê bendava Tişrînê de xwedî lê derkevê. Bi rastî ew cisir çûbane yanî Kobanê li ber xwe birbana gelek manatiqê dî ber xwe birbana yanî karîsek bû serê mileta dihat. Gelê me ji bo xatirê parastina Wê bendavê û parastina bêhtirî xwe û kermê xwedî li wê bendavê derkevin, gelê me berê xwe dayê de û piştiya şervanê xwe bin. Yani ser vî esasî gelê me berê xwe da wir û çûn wê dirê bin top û tayara de jî li ber çavê cîhanê hemî jî her kesî dît jî 40 sivîl ji xwe re dikirin hedef û şehîd kirin. Pênc hevalê me li wê de şehîd kirin, 15 hevalê me birîndar kirin. Ribama wilo jî yanî îrada gelê me bi rastî jî cihê rûmetê ye, gelê me ber xwe de xwe gihande wê dirê û evî do şa rojê jî gelê me li wê dê berxwedaniyê dike. Em jî li vê dê silav û rêzê xwe ji wa dayika re dişênin û dayika bersiv da yanî dayik li wê dê bersiv dan got em ji mirinê meztir in. Ev nama gelê me ev bû ji dijmin re got got em ji mirinê meztir in rastî jî ew dayik me dîtin sloganê wan e û berxwedaniya dayik û bavê li wê dirê cihê rûmetê bû yanî ne tiştekî hindik bû yanî bin top û tayara de û wê berxwedaniyê de jî ti dere de çê nebû yanî ewî dixwest bêtir dotata li ser gel bike gel gava paş de bavêje gel xwedî koçber bibin gel baz din gel dev ji vê axê berdin lê gelê me me got destpêka şoreşê heta roja îro nirxekî herî bi rûmet û pîroz gelê me daye berxwedanî û him jî gelek yanî şehîdê me canê xwe kirin fedayî ji bona vî gelî yanî bêjin 13 14 hezar şehîd bêjin 25 hezar kesê canê parçek canê xwe dayî yanî ser sifrî kezêr dijmin mafê me nadê me û me jî destpêka vê şoreşê heta roja îro imkanî herî zeîf me manatiqê xwe parastin me gund û bajarê xwe parastin me êrîşî ti kesî nekiriye. Ê dijminekê ke vî dijminî xwe ser kuştina me jiyan dike, dixwaze me tine bike û ne em tenê ne jî îro di Bakur û Rojhilatê Sûrî de bi rastî jî îro belkî ser 5 milyon kes îro jiyan dike li ser vê erdê bi hemû mkewnatê xwe ve, bi erebê xwe ve, bi kurdê xwe ve, bi siryanê xwe ve û qesedê hat avakirin qesedê îro rûmeta cîhanê diparêzê. Qesedê hemberî ev kesê tundrew yanî bedêleke herî giran buha da heta destê keç û xortê me tine bû. Qesedê ji bo çi kesê îro ser vê erdê jiyan dike berevaniyê di ber de dike. Lê îro Erdogan tolhildana zarokê xwe distîne. Zarokê kî bûn? DAIŞ bûn ew ê bere ser çavê me dan û gund û bajarê me talan kir ji xêrne diziyê û nehbê pê ve ji wana nayê û komkujiya tiştê dikin ber çavê cîhanê hemî jî yanî diziyê û kuştin û nehbê pê ve tiştekî ji wana nayê. Ê me cîhan jî dibîne. Ê me Şervanê me bi rastî jî îro beravanî ber vî welatî de dikin, ber vê xakê de dikin. Em gihana vê asla ha jî me got ne bi hindik bû, bedêlê herî giran buha hatin danîn. Lê îro nava hêzê Qesedê de hemû mikewnata de heye. Ne ne yanî carna ser ragihandinê dibêjin meselin Kurdî ne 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 Kurdî tenê ne bi rastî jî yanî Erebê xwe ve, Kurdê xwe ve, Siryanê xwe ve, Berbenê xwe ve, Bêzîdiyê xwe hemî kewnatî îro pev jiyan dikin ser vê erdê. Ev hêz hatiye avakirin, ev hêza he jî rûmeta cîhanê diparêzê. Bila cîhan baş zanibe yanî niha DAIŞ dîsa bêjin tune bû tune nebû yanî îna piştî rejîma behs çû nûka sîlah ji xwe re girtiye nûka xwe xwe dubare dike yanî hîne DAIŞ mentiqê de heye hîne û em dînin menatiqê dî de jî ser hewiyê hevdû tên hevdû dikujin ser hewiyê ev şîî û ev sinî û heta niha Sûrî de yanî bi rastî jî aramî çê nebûye yanî ev kesê hatine Sûrî jî hîne jî di nava de jî kesê tundrew zehf in. Banga me ji her kesî re heye yanî îro qesedê Xwedî li Qesedê derkevin, xwedî li Rojava derkevin. Yanî Rojava mifta her sê parçêdiyê jî. Yanî Rojava ne tiştekî hindik e. Rojava ber her sê parçêdiyê re jî ked û xebat daye. Îro em bang banga xwe ji bo her çar parçê Kurdistanê bêhtir em dikin. Xwedî derketina wan e li şervanê xwe, li xwedî derketina wan li vê xweseriyê. Yanî merhelek ji me re hatiye bi rastî jî dijminêkê ke vî dijminî dixwaze şev û rojê xwe bike yek ji bo me tune bike. Lê tiştê tê xwestin bêhtirî xwe em jî yeke gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî bi rihê gelê şoreşgerî me bang kir me soz daye şehîdê xwe û em dijminê xwe re jî dibêjin em şehîda tune nabin û em gava jî paş de navêjin. Her em ê li ber xwe bidin xêrî berxwedanê pêşiya me tune ye. Bedêr çi dibê bele bibê. Ev xaka bi xwîna şehîde hatiye avdan em ê biparêzin, ev destkeftiyê şehîdê xwe em ê biparêzin. Çi erke were serê milê me yeka gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî. Em ê bikin. Heke di vê rê de can jî her em ê ne poşman bin, her em ê li ber xwe bidin, ji xêre berxwedaniyê pê pêşiya me tune ye. Belê. Ya dê em werin cuma ez wê bipirsim, yanî ya bo nava nirxandinê xwe de anî ser ziman û got, ev ne cara yekemîn e ku biryarekî wisa di nava civakê derdikeve ku piştgiriyê bide. Yanî me ev biryara hanê di şerê Efrînê de dît, di şerê Serêkaniyê de dît, li Kobanê me dît, li geleke deveran. Li ku derê şer çêdibû, her tim û tim biryara gel ew bû ku taybetî malbatê şehîda ku piştgiriya hêzên ku parastina vê xaka hanê dike. Ji sede bêguman ew jî ew hêz kî ne zarokê wan in. Yanî bêguman wê ev hevsengî û ev yeka hanê wê derkeve holê ku her tim û tim piştgirî hebû. Lê li miqabîlî wê jî me çi dît ku her tim û tim komkujî jî derheqê van hemwelatiyê ku diçûn ji bo ku piştgiriyê bikin û Ew nameya hanê jî diriya çûyîna xelkên Rojavayê Kurdistanê ji bona Bendava Teşrînê ku çûyîna wan ji bona aştiyê bû. Li gor nerîna we gelo sedem çi ye ku her tim û tim di van mijarê hanê de divê çûyîna gel ku aştiyê û aramiyê çêbikin û şer bidin sekinandin komkujî derheqê wan de çêdibe? Ji xwe destpêkê spasiya û qenata we dikim. Em hemû zanin ku dewleta Tirkî dewletek ji roja rojê dijminê Kurda ye heya îro jî. Ew wexta ku êrîşî sivîla medenî dike dixwaze ji bo milet bitirse, mentiqê vala bike. Ew çetê xwe bên têkevnê û sebeba wî ew e û ji gel ditirse. Dinêre wexta ku gel pişta eskerê xwe dike, şervanê xwe dike aciz dibe. Ana ew dixwaze ku meselen gel xwe ji pişta esker berde, ji qesedê berde wê hêza me eskerî ji xwe wê lawaz bibe. Ji ber qewetê me eskerî bi gelê xwe ve ye. Wexta ku çi hêza eskerî ku hebe ku gelê pê re be ew qewet pêşketî ye. Sebeba wê ew e hicûmê sivîla dike, komkujiya dike. Ji bo ku gel bitirse, mentiqê vala bike ew çetê xwe bê têkevnê ji xwe Pîlana wî ew e ku gel mentiqa vala bike û jêr yanî xweş bibe tê bê tê dirûnê. Ema evaya dûrê hilmê wî nayê. Heya ku yek ji me hebe em ê dû şervanê xwe bin, dû YPK û YPC û qesediya xwe bin. Ji ber qesedê û YPK û YPC zarokê vî gelê ne, zarokê me ne. Yanî bê a dawî em ê rajin silah mil bi mil em ê bi zarokê xwe şer bikin. Dema ku em dinerin zorayî li hêza me dibe, em dibin wek pêlê. Em dixwazin li ba kêleka wa bin ji bo moralê wa bilind bibe. Dewleta Tirkî ji xwe re hicet micet a derdixe. Geh dibê hêzê derve li cem wan e, geh dibê çi ji xwe re hicet a derdixe. Ema giş zarokê vî miletî ne. Bi kurdê xwe, bi erebê xwe, bi siryanê xwe ve heme bûnî yek dest. û parastina axa xwe û welatê xwe û namûsa xwe dikin. Dema ku em ji war yanî em teslîm bibin, silah deynin, Xwedê yekî ji me nahêlin. Wê li me bizîvirin, ev giş xapandin e, ema em ji wilo xurtir in û ti carî ev tişt çênabe. Heya ji me bê em ê piştgiriyê bidin hêzê xwe yê eskerî. Yanî çi ji me bê xwestin wek malbatê şehîda, wek dayikê şehîda Em hazir in. Ji ber berî ana me şehîd danîne û ana di vê kêlîkê zarokê me jî li cebhê ne li şer in. Û em bi wa bi serbilind in, em bi kêfxweş in. Yanî parastina axa xwe dikin. Parastina miletê xwe dikin. Yanî me neçûyî hicûmî wan nekirî, ew tên dikevin erdê me hicûmê dikin, em mecbûr em parastina xwe bikin. Yanî em ne wilo miletkî eşqî kuştin û şer û pevçûnê ne. Ema wexta li me zor bibe mecbûr in em parastina xwe bikin. Ji ber vêna dewleta Tirkî aciz e. Tu dinere va ana dewletê ji derve wek Elmanya, wek Ferensa waya giş destekê didin me, dibê divê mafê Kurda bê parastin. Ê ê wîna yanî heta agirbest jî danîbûn, Amerîka danîbû. Ê rexmî wilo ew êrîşî me dike em mecbûr em parastina xwe bikin. Ê îca di vê de gerek em giş xwedî li qeseda xwe derkevin. Xwedî li YPG û YPCa xwe derkevin. Çi ji bê me xwestin em hazir in û ana rexmî wilo ji me re bêjin werin her se sedê em hazir in. Yanî ana wefdik duh ji aliyê Hesekê çûye ji me re bê em jî mê herin. Em naxwazin ew sed bê hilweşê ji ber ew sed zêdî 3000 insan li ser wê jiyan yani bê ana zêdî 3000 insan bê kehrebeyî bê av e. Ew dixwaze ji bo wilo binê tehtiyê Li xerab ku hilweşîne ji bo milet bê wela li vir îdare nema dibe, em nikan li vir bieyşin, şer e, em bê av in, bê kehrebe ne. Mentiqê vala bike ji bo hesanî ew bê têkevir de. Sebeba wê ev e. Û yanî şerê wî berdewam e, nasekine. Bes yanî em nema ê berê ne. Em bibine hêzek xurt. Ana di Sûrî de hêza herî xurt Qesedê ye. Yanî ew ana li ber me digerin dibê wer ser masê me rûnin. Ema ê me jî şert û şurûtê me hene. Heya ku mafê va miletê ku ked û te'b danîn mafê wan a di destûra Sûrî nih de neyê danîn, ti carî Qesedê gavkê paş venagere û çi ji me bê xwestin jî em hazir in. Qeseda me yê zarokê me ne, em pişta wan em hemû Qesedê ne. Yanî Qesedê ma ji ku hatî, zarokê vî gelê ne. Ê heya dawî jî em pişta şervanê xwe ne û çi ji me bê xwestin jî em hazir in. Belê. Ji xwe derbarê mijara me de dosya me yê taybet amade ye. Em li wê jî temaşe bikin, binerin xelkê me niha li wê de re çi dikin, moralekî çawa jiyan dikin, hêzekî çawa û piştgiriyekî çawa de hêzên ku li wê dera niha şer dikin. Em lê temaşe bikin paşê li we vedigerim. Bînerê me ji xwe dosya me yê taybet amade ye kam biçin li wê jî temaşe bikin. Leşkerê bê dîn û îman li me rabe mîna derman ax dilo yeman dilo yeman dilo tu derdê bê derman hayê. Dîmenên zindî, dîmenek germ ji bendava Tişrînê van kêliyan de dîsa jî wekî her roj moral normal letê Kobanê û Cizîrê her derê li vê derê hazir e. Her bijî jinên Kobanê. Her bijî ser. Hatin gihiştin Kobanê, soza mirina xwe danê. Hatin gihiştin Kobanê, soza mirina xwe danê. Li hêviya destê sibê ne, wê dakevin meydanê. Destê sibê ne, ji bo dakevin meydanê. Xayîn bin erdê xwe. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan niha em mijara xwe bi hev re berdewam bikin. Ya bo ez dubare werim cim we ez vê bipirsim. Niha li gor nerîna we gava ku biryarekî wisa di nava gel derdikeve û gel diçe û piştgiriyê jî bêguman dide. Di vê dera ha nameyekî çawa taybet ji bona dijmin tê şandin û taybet em bi xwe jî pê dizanin ku niha şerê ku li ser wê erdê tê kirin ne tenê şerê ku di çeperê şer de ne, ne tenê li Tişrînê, li Minbicê û li Til Temrê û deverên wekî din yê ku dewleta Tirkiye dagirker şer dike. Hetanî di nava gel jî de şerekî taybet tê meşandin. Di vî warê hanê de gel gerek xwedî moralekî çawa, xwedî biryarekî çawa be ta ku bikaribe hîn bêtir tola van şehîdê hanê hilîne yan jî nameya wan bigihîne cîhanê bi giştî. Ji xwe dijminek yeke vî dijminî bi hemî şêwazî êrîşî me dike. Hem di aliyê tahara de, hem di aliyê sîxurê xwe de, hem di aliyê ragihandina xwe de. Yani dijminek yeke vî dijminî xweserkuştina me jiyan dike. Çi tê jê xwestin dike yanî. Lê gelê me bi rastî jî dibê bersiv yanî. Gelê me Sekna gelê me, xwedî derketina gel şervanê xwe, xwedî derketina gel şehîdê xwe, destkeftiyê şehîdê xwe, gelê me cihê rûmetê ye. Yanî gel texsîrî nake yanî heta roja îro jî va gel xwe bi rêxistin dike, civakê xwe diparêzê. Gel Her sîlah girtî yanî dibêjin zarokê me di şer de ne em jî civakê xwe diparêzin. Dayîk û bav îro taxê xwe diparêzin, gundê xwe diparêzin û şervanê me piştrast in yanî. Ev namek didê dijmin wexta gel wilo bi coşekê bi rihekî gelê welatparêzî, bi rihekî gelê şoreşgerî xwedî derketina gel şehîda ya li şervana ya li vê xweserî ev nava herî mezin didê dijmin yanî. Wa bi tenê nahêlê. Gelê me fedekar e destpêka şoreşê heta roja îro bi imkanî herî zeyîf em gihane vê merhelê yanî tiştek cem me nebû yanî lê bawerîk li cem me hebû îradek cem me hebû em vê îradê vê baweriyê em gihane vê merhelê yanî nema gelê me dijmin re ev e yanî dibêje em şehîda tine nabin û em şehîda jî gava parse navêjin û her berxwedanî li pêşiya me ye yanî Tiştên ha îro dibê gava insanekî xwe dikin mertalê ji bona yanî diçin çûna hevala li wê dê dayîk û bava li wê dê xwişk û bira li wê dê bi rastî xwe kirin mertalê zindî yanî hemberî vî şerî û û şer ser serê ware û wa şehîd dixê û tarê xwe û hîne jî yanî gava paş de navêjin. û vî rihî heta çûn ser sedê sekinî yanî ev namek ne ji dijmin tenê re da cîhanê hemî jî yanî ev kesên yanî miletekî miletekî sivîl miletekî xwe yanî neşqî şerin yanî em aştîxwazin yanî em namê dine cîhanê hemî jî em dijin were bibînin yanî dijminekî xwe ser kuştina me jiyan dike tim jî êrîşî wî ne Ne careke min me got yanî rastî jî berî niha jî ser û erd kire yek yanî tiştekî ji bo vî miletî xwe ser jiyan dikir ava wî na kehreba wî na heta do jî cihê genim xistiye yanî dixwaze ev gel koçber bê dixwaze dej vê erdê berdê dixwaze totatê li ser Vî gelî yanî lê gel jî divê bersiv gel ala azadiyê bilind kiriya vê alê nadaxê yanî gel soz daye şehîda soz daye serokatiyê soz daye şervanê xwe gel merhele talî yanî niha piştî vê seferberî hatiye elan kirin yeka mişter got gel reşte sîlah û hemberî Her tiştî hazir e yanî gel berxwedanê dike, gel xwe dike mertal yanî gelê me bi rastî dinyaya hemî de jî gelekî fedakar e taybet gelê Kurd yanî em vê merhelê de em dibînin cihê spasname ye yanî ev gelê em bejna xwe li ber tewînin berxwedaniya gel yanî yeka em jî yek meclisê malbatê şehîda yek malbatê şehîda Yani em em hazirin ji her tiştî re yanî hem çi tê xwestin ji bona vî gelê em bikin em hazirin jê re yanî werê xwestin cebha de werê xwestin civakê de tiştê tê xwestin em em hazirin jê re yanî bi rastî jî hem jî malbatê şehîda hem jî ev gelê welatparêz vî rihê gelê şoreşgeriyê ser jî bikeve yanî wexta Dayikek emrê 70 sal ban dike dibêje em ji mirinê meztir in yanî bi rastî jî. Ev moraleke herî mezin didê dê dê dinyayê hemî jî dê gel kamî jî ser bendava Tişrînê dayik gava giha wir yani me bi çava dî ser ragihandinê di got min ji mirinê meztir im rastî jî. Gelê me nema ji mirinê ditirsê yanî yanî piştî keç û xortê me canê xwe ji bo me ji vî miletî dan û heta em gihane vê asta ha em tiştê em tê xwestin bêtirî xwe ew tiştên va şehîda ji me re kirî em biparêzin, em xwedî lê derkevin, em demîrek û wijdanekî em navend û saziyê xwe de kar û xebata xwe serkeftî bikin, bihêlin em layîqê va şehîda bin, ev keda ji me re hiştî, ev mîrasê va şehîda ji me re hiştî. Em xwedî lê derkevin, em biparêzin. Ji her kesî tê xwestin, ne ji bo malbatê şehîda tenê. Çi kesê welatparêz îro ser vê erdê jiyan dike, bi erebê xwe ve, bi kurdê xwe ve, bi siryanê xwe ve. Em xwedî di va destkeftiya derkevin. Pîlan pir in bi rastî jî. Pîlanê dijmin hin pir in û him jî tevlîhevî gelek hene dixwazin bikin, dixwazin gel û şervana şevdû bikin, dixwazin ev bi kewnatê îro em pev re jiyan dikin û abera hevdû bidin. Yanî dijminek hemû şêwazî kar û xebatê nav civakê de dike. Divê tim em şiyar bin. Em kewnatên pev re jiyan dikin. Çilo destpêka şoreşê bi hevgirtinekê em gihane vê merhelê bi vî rihê jî û vê hevgirtinê jî em ê bi ser bikevin. Yanî dijmin bila baş zanibê ew pîlanê dixwest serê vî gelî de bikin gel gava paşta navê û gel koçber nabê û gel de vê xaxa şehîda bernadê. Çi tê xwestin ji bo em karibin bikin em ê bikin. Yanî ji bona vî miletê xwe, ji bona vî gelî, ji bo 15 hezar şehîd, me got dîsa dubara 25 hezar birîndarê hemî jî ji bona em em kerametekê bijîn, em koletiyên jiyan nekin yanî. Û kesayetên hatine dixwazin koletiyê ji war bikin rastî jî goran bînin me natiqê dî de komkujiyê dikin bi ser hewiya hevdû dikujin ev sinî û ev şîiya Evana divê vê merhele niha em tê de jiyan dikin, bi rastî jî divê em bêhtir şiyar bin, bêhtir em karibin xwedî li xwe derkevin, hevgirtina gel, hevgirtina hemû ehzabê me yê kurdî, bêhtir em pişta hevdû bigirin, em bihêlin destkeftiyê va şehîdê xwe em biparêzin xwedî lê derkevin. Belê. Yadê em werin cima ez wê bipirsim. Yanî me bala xwe dayê di dîmenên ku di riya ragihandinê de hatin belavkirin ku zarok hebûn, dayik hebûn, keç hebûn, xort hebûn, bav hebûn. Yanî bi hemû tiştên yên jiyanî yan yên temen her kes li wê dera hanê amade bû û xwedî moralekî pir mezin bû. Yanî heta nê me dît ew dîmenê ku çawa hevalên wan li kêleka wan hatin şehîdxistin, dayik derdiketin û biryara xwe hîn xurtir dikirin û digotin ku me hetanî wê dera hîn berdewam bikin û me dît jî erebeyê xwe sekinandin û bi meşê pêve çûn hetanî ku bigihêjin Bendava Tişrîn. Ev moral û ev hêza hanê xelkên herêmê ji kwî derê anîne, ew zarokê hanê ji kwî derê anî, ew dayika han ji kwî derê aniye? Heval ji xwe dizane gelê me nema tirse ji ber ev zêdî 13 sal ev şoreş berdewam e. Giyan hetkî got ino wek wan hevalê me got nema ji mirinê ditirsin. Tu dineri malbatin jî du şehîd û sê şehîdê wa hene û ana wa zarokê wa jî li cebhê ne. Yanî hew giyayê hetkî ino dixwazin mafê xwe bi cî bînin. Hew ma heya kengî wê zilm û zorê û destdariyê qebûl bikin. Ana millet giş zane got bûye merhela dawî yan hebûn yan tunebûne. Ji ber wilo em ê hemil ber xwe bidin. Ji biçûka ji heft salî heya heftê salî gerek em yek dest bin. Got em wilo nekin em ê yek yek herin. Divê em giş bibin yek qewet yek dest em pêşgiriya qewetê xwe yê eskerî bikin ji bo ku em vê ked û te'ba xwe û xwîna şehîdê xwe li erdê nehêlin. Got em wilo nekin kes mafê me ji me bi cî nayên. Incex gel û qewetê me xwedî li şoreşa xwe derkevin, xwedî li şehîdê xwe derkevin, xwedî li destkeftiyê xwe derkevin û xwedî li rêveberiya xwe ku em bigihin mafê xwe û em mafê xwe bi cih bînin. Yan hebûn û yan tunebûn. Ji vê pêv anan pêşiya me tune ye. Û înşaellah serkeftin wê a me be û. Şehîd namir. Belê. Ya bo bernama me jî yanî dema xwe ber bi dawî ve diçe em dixwazin li axaftina te dawî jî guhdarî bikin. Tu bixwaze di riya bernameya me qenala Stêrk TV nameyekê bişîne ji bo wan şervanê ku niha di çeperê şer de şer dikin, ji bo dayik û bav û zarokên ku niha çûne piştgiriyê dikin û em pê dizanin jî li vê dera nesekiniye hîn jî biryarên piştgiriyê ji nava herêmên ya bajaran derdikevin ku hîn gel biçin û piştgiriyê bikin nameya te hebe kerem bik. Bi rastî nama min ji wa şervanê destan nivîsandin berxwedaniya ji xwe ev moralê herî mezin me ji şervanê xwe girt. Destan nivîsandin benda yanî berxwedaniyan şervanê me Seda Tişrînê de Qereçox de em bêjin hemî menatiqê kar û xebata şervanê me cihê serbilindayî ye û taybet vê fetran ham tê de jiyan dikin bendava Tişrînê de gerek têpê zêrîn werê nivîsandin û dinyayê bela bibê berxwedaniya şervanê me. û taybet jî îro gelê me bi rûmet, gelê me fedekar em silav û rêzê xwe ji war dişiyênin. Em hemî jî em qesedê ne, em hemî jî YPKê ne, em hemî jî YPCê ne. Em mil mil şervanê xwe re ne, yanî em gava paş de nabêjin. Dijmin çi dike bela bike, ew pîlanî naçine serî. Wî rihî jî em didine cîhanê hemî jî. Bêhtir xwedî li Rojava derkevin, bêhtir kesê me îro Ewropa de jiyan dikin. Ew dengê me ne, yanî milyona îro gel li Ewropa de ne. Şervanê xwe tenê nehêlin, xweseriya xwe tenê nehêlin. Dem dema azadî ye bi rastî jî. Dem dema ne em Em bêjin em cilikê bi serê xwe de bikin nav li hêvê de na. Dem dema berxwedaniyê ji xeyrî berxwedaniyê li pêşiya me tune ye. Ji xwe di rêya qenata Stêrk TV de em dîsa silav û rêzê xwe ji berxwedaniya zarokê xwe re, şervanê xwe re qesedê re dişiyênin. Ew dayikên îro xwe kirin çemper, xwe kirin martar hemberî dijmin û bin wa top û teyara de Em silav û rêzê xwe ji wan re dişînin. Ji xwe berxwedanî îro berdewam bê. Heta çareserîk jê re newê dîtin, ew cisir mafê mirova, însanetî bilel bi çava bibînin. Komkujiyê îro bi serê gelê me dike. Tiştên dijî mafê însanetiyê ev bi kar tînê. Bi tarê xwe, bi tehtiya me hemî jî tune kir. Lê heta roja îro jî gel li ser piyayê wê li ser piyayê jî bimîne gava şervan in yeke qesedê îro çemperê şer de ne berxwedaniyê dikin em jî yeke gel mil mil bi wan re ne û em ji wan re dibêjin berxwedaniya we berxwedanîke bi rûmet e û we destan nivîsandin û we destan dane cîhanê giştî û tiştê werê xwestin jî em hazir in em gava tişta re paş de navêjin û Bi careke dî şehîdên îro canê xwe dan ji bona vî gelî, em wan şehîdên berxwedaniya Bendava Tişrînê em di şexsê wan de em hemî şehîdên azadiyê em bîr tînin û bi rêzgirtin bejna xwe li ber wan ditewînin. Ji malbatê xwe re sersaxiyê dixwazin, birîndarê xwe re şefa xêrê dixwazin. Em soz didin heta nuqta xwînê damarê me de bişuxile yeka malbatê şehîda. Em pey vê dozê ne û pişta şervanê xwe ne. Heke di vê rêya rûmetê de jî canê me jî here em ê ne poşman bin. Di kar û xebata we de jî serkeftin. Gelekî spas dikim. Yadê te jî bixwaze herî dawî nameyekê, bangekê bişîne, kerem bike. Ji xwe diriya qenata we ez dengê xwe dişînim ji şervanê me rê guhana çebera şer de ne. Li hersê çar milê şer de Li milê Kobanê û Qereqozata û Seda Tişrînê. Ji xwe navê me guhert ne Seda Tişrînê, Seda Şehîda ye. Em berxwedaniya wan a pîroz dikin û em serkeftinê ji wan dixwazin û çi ji me bê xwestin em ê bi wan re bin mil bi mil û inşa Allah serkeftin nêzîkî wê a me be. Gelekî spas dikim. Spas, spas dikim ji bo peşdariya we û hemû axaftinê we. Gelekî spas. Bînerê me ji xwe dosya me çîrokên zarok amade ye. Dubare jî bêguman spasî her du mêvanê xwe dikim ser hemû nirxandinê ku bi me re parve kirin. Em biçin li dosya xwe temaşe bikin bi mijara xwe yî duyemîn em ê li pêşberî we bin. Dem baş temaşevanê me yê xoşewîst, bînerên hêja û delal em pir kêfxweş in ku em bi we re demin xweş û katna derbas dikin. Di vê bernameya Dosya Çîrok em hêvîdar in ku em tev de jê sûd bigirin û em bigihên encamin xweş. Belê. Dibê zilamek di rêkê re derbas dibe dengê gazî û hawara tê. Û wisa dinere wisa dinere dinere ku kortala kwîr wek çelekê di wê erdê de ye û qarqarê hinka ban dikin. Çû ser devê wilo lê meyze kir nerî çi tê de ye? Di hundirê wê de zilamek hitî hundirê wê û belê marekê û pilingekê û meymûn qirt. Gazî û hewara xwe birnê ku wer mevê, wer me derx ji bo Xwedê hewarê, tu tiştê dixwazî me bi te din. Xwe difikirî welaw mehrê û qird û piling vana û insan ez mecbûrê insan im bes ez ne mecbûrê vana me. Kuro goyaxî tu me derx hewarê ji bo Xwedê welleh tiştê tu bixwaze em ê em ê pêk bînin. Ê feqîro dixwe fikirî helwestekî mirovantiyê, mewqifekî insanî rabû elmhûm dibê werîsekî xwe tîne û berdidê camêr her çara derdixîne digihên ewlayiyê nema, tirs nema. Piling jêr dibêje dibê te camêrî bi min kiriye ji îro pê nêçîra min î xezala heger a keroşka çi tiştê ku ez ji daristanê bigirim ez ê Para te ji te re bînim devê deriyê te çimkî te alî min kirî. Her wiha Meymûn jê re dibêje ê min jî ez ê gwîza hindê û moza ez ê bi bara ji te re bînim. Masqenciya te ji bîr dikim. Belê mar jê re dibêje ê min zê tûrek zêr ji te re bînim. Halê te pir xweş bibe û ez ê jerekê dermanekê jî bidim te ew derman Wexta ku mar bi kesî vede ew dermanê pêvedana mar be, belê şert û mercê me ew e ge ew dermanê me, ew tiştê ez bidim te tevlî xwîna însanê xayîn bibe ta ku temam bibe û kes pê rehet bibin. Dibe yasî di gelekî baş. Elmuhim camêra dirin mirov insan jê dibe çê xwe nade ber tiştekî wilo meetkê xwe diguhere ke enu tiştek nebû û ne li ber qenciya wî sekinî elmuhim vaja vaja bû xwe da alîkî. Ê wî got ê insan ji min gerek pir ew baş bi belê ev netîce nedî. Dibêjin xizna paşe tê dizîn. Ban dikin li nav bajar dibê xizna paşa hatî dizîn, ew mirovê han jî wî kîsê ku mar dabûyê halê xwe xweş kiribû, mala xwe pê ava kiribû û xwe pêş xistibû. Wexta ku gazî û hewar kirin ku xizna paşê me hatî dizîn, wî mal mîratê ew mirovê di hundirê çelê de ku hevalê wî wî xelas kiribû çû cem paşa ku ez zanim bê kê xizna te dizîye. Çilo tu zanî kê dizî? Got ha filan keso ma berê ne perîşan bû, feqîr bû, belingaz bû, wî perê te dizîne li halî min ve çi halî xweş bû, her ew ez te dibêm ew e. Rabû paşe çû eskerê xwe şandin ewaya anîn, ew belingazê han anîn, yaxî welleh ne ez im, bi Xwedê ne ez im, yaxî hal meselê min wilo yê, dibê na ma te ka te halê xwe çilo xweş kir, ji te ji ku tu feqîr bû, tu perîşan bû, te perê me dizî. Ê feqîr, însanê feqîr jî bindest e, bi destî girtin, avêtin zindanê û de vir de bi. Heta kamê min re bê çi mer çêbê ji bo xelasiya te. Belkî çarenûsa te nexuya bijî. Belê di wê derheqê de qîza paşe jî marekî ziyayekî mara pê ve dide digê derheqa mirinê. Vir de dirin, vir de dirin ka wê dermanekî çawa jê re peyde bikin, ew ê hebsçî, ew ê camêr dibê derman li cem min e. Ji dergevanê hepsê dibêjî di bêagahiyê bigihîn melek, bigihîn qeral, bigihîn berpirsyara, derman li cem min e, derin cem wî, derman çilo cem tê dibê li cem min e. Hal û meseleyê xwe û derman jêr dibêje, dibê bes divê ev dermanê hen tevlî xwîna însanê xayîn û telaqreş bibe. Di wir de îca nas dike melek dibê belê Ew paşê han dibê ew ê manat û li te gilî kir û bêbextî li te kir û te wî çelê derxistî, kes ji wî xayîntir tune. De herin bînin wî bikujin, xwîna wî tev li vî dermanî bikin, dan keça paşe û keça paşe pê rehet bû. Belê penda vê çîrokê û fêda me jê kiriyê, bêguman dawiya xayîna dawiyek xerab e. Û em hêvîdar in ku me jê sûd girtibe û kesê xayîn cem wan li nav ti mileta û ti mirovan tinê bera biqeşitin ji xwe wê diherin ta carek din em hevdû bibînin hûn bimînin di xweşiyê de bi xatirê we. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan mijara xwe yê duyemîn jî bi we re parve dikin. Wekî ku destpêka axaftina xwe de me anî ser ziman mijara me yê duyemîn derbarê olên û baweriyên yên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye taybet rolekî çawa wê di nava pêşeroja Sûriyê de bilîze û em bi xwe jî dizanin ku wekî komcivînekî li bajarê Hesekê derbarê vê mijara hanê de çêbûbû. Ev komcivîna hanê bêtirî xwe ol û baweriyên ji hemû kesayet, ji hemû kesayetê ku nûnertiya vê olahanê dike lê peşdar bûn, nirxandinê xwe her wiha pêşinyarê xwe ji bona hemû baweriyên yên li vê dere û rolekî çawa dikarin di pêşeroja Sûriyê de bilîzin. Ev mijar jî di nava rojeva me de bû. Ji xwe mijara xwe di beşê xwe yê duyemîn di bernameya Rojbaş jî em dikirin dest. Em mêvanê xwe ji wir bidin naskirin û paşê bê guman beşekî biçûk Ji vê komcivîna hanê ji wer din nîşandan. Ji xwe mêvanê me yê destpêkê Mihemed Mele Reşîd Xerezanî Hevserokê Kongreya Îslama Demokratîk ji bo te dibêjim roj baş. Hûn çawan rewşa we çi ye? Baş in sağ ol. Gelekî spas. Gelekî spas dikim. Mêvanê me yê duyemîn jî Silêman Cafer Hevserokê Yekîtiya Êzdiyên Efrînê ji bo te jî dibêjim roj baş. Roj baş. Hûn çawan rewşa we çi ye? Sağ ol. Gelekî spas. Em destpêkê bi hev re biçin li dîmenê vê komcivîna hanê temaşe bikin. Bînin bîra we jî em bi xwe jî lê temaşe bikin û temaşevanê me jî lê binerin. Ji xwe bînerê me amade ye kam lê binerin, komcivîn kî lê peşdar bûbû, kêliyên çawa hatin derbaskirin, bêtirî xwe kî lê hatibû peşdarkirin, di riya van dîmenê hanê em bi hev re lê temaşe dikin. مفاصل الحياة في سوريا. Em li we vegeriyan niha mijara xwe jî bêtir nirxandinên mêvanê xwe derbarê vê komcivîna hanê de nas bikin. Seyda em destpêkê werin cim we. Ez wê nas bikim yanî komcivînekî li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê hate lidarxistin. Bêguman tê de geleke xal hebûn yanî wekî di riya ragihandinê we bi xwe jî di encama wê de geleke xal kêm zêde deh xal bûn hatin nîqaşkirin û pêşinyarkirin jî di nava encamnameya vê komcivîna hanê de. Destpêkê komcivîn çawa hate birêvebirin, armancekî çawa bû ku îro ro li ser xaka Sûriyê û di van kêliyê ku em tê de jiyan dikin û di vê rewşa ku em tê de jiyan dikin, pêwîstiya me çi xwesî pê hebû ku komcivînekî wisa çêbibe? Belê, silavê me ji we re û ji temamê temaşevana re û silavê me ê germ ê bi hêsir ji malbatê şehîda re û ew kesê berxwedêrî ki aniha di moziyê berxwedanê de azadiya giştî miletê Sûrî belkî giştî mirovatiyê jî berxwedanê ber dikin silavê min ji temama re hene. Bêguman rewşa Sûrî ji destpêkê ve û belkî rewşa Rojhilata Navîn heme gelek rola ol û mezhebiyet rolekî gelekî gemarî tê dilîst ge ev miletana nakokiyê li ol û taîfe û mezheb û netew tê digerm bû ji bona her alîk dixwest ge aliyê di tune bike. Ji xwe li hawîrdorê me jî agir pê ket gi destpêkê ji Tûnis bû û pê meşiya. Heta giha Sûrî. Di Sûrî jî eynê kar hat kirin. Yanî zikreşîkî ol mezheb dijî mezhebê di bi vî rengî hat kirin. Wek rêveberiya xweser, wek kesê oldar me dî pêwistiya me heye ge encûmenek meclisek çê bibe ji ol û baweriya re ge em karibin nerînikî ne wek ê van kesê dora me em bidin civata xwe, bidin civata navnetewî ge em temamê ol û baweriya karin bi hev re jiyan bikin. Ji ber ol baweriya însan e mafê wî naye. Ola wî hebe yan tune be, çi olê ji xwe re digire yan ji dê û bavê xwe digire yan bi lêkolînê xwe ola xwe diguhere yan li ser olkî dimîne. Evaya mafê însan e, mafekî wînî şexsî ye. Evaya ti ti nakokiyê me bi van kesê vî rengî tune ola wî çi dibe. Nakokî di çi de hene ew bercewendiyê giştî ji temamê welat re gi di vî welatî de temamê netewa, temamê ola, mezheb û taîfe tê di li ser yek maf û heqî tê di ciyê xwe bigirin. Mafê însan di vê jiyanê de ê misilman wek ê mesîhî be, ê mesîhî wek ê îzîdî be, ê îzîdî wek ê xiristiyan be û vî rengî. Heta em bên nav taîfa jî em bêjin mafê sunîya û şêîya û elewîya û durzîya mafê wan wek hev be, rengerengê van mezhebê di jî mafê di jiyanê de bê cudatî be. Yanî welatîkî vî welatî yê maf û heqê wî na wek hev e. Ji ber wilo me pêwistî dît ke ev meclisa han li dar keve hem temamê ola tê de heta dîwana wê di ciyê xwe girtin, nerînê xwe ji çareseriyê re, ji pêşeroja Sûriyê re nerînê xwe hema da bi rengekî zelal û eşkere. Yanî ez karim bêjim gi temamê nerîna jî tevlî ol ê gi civiya bûn, mesîhî bûn, misilman bûn, îzîdî bûn, dirzî bûn, Dirdî di riya online re tevlê bûn, Elewî di riya online re tevlê bûn. Temamê van nerîna eynê hev digotin, eynê hev xwesteka wa yek bû. Gi baweriya însan ji însan re yê, ema maf û heqê însan bê parastin di pêşeroja Sûrî de bê cudatiya li ser esasê ziman yan ol yan netew. Bi vî rengî bi rêv çû û me dî ev pêwistiyahan jî yanî dengik da di nav nerîna giştî de û hem di nav miletê Sûrî de ciyê rehetiyê yî ji temamê mileta re ji bona ola însan, ji bona fikra wî, nerîna wî olî, nerîna wî nî yanî Ne li ser karê dinyayê, nerîna wî nî li ser karê piştî mirinê. Ewa piştî mirinê tê karê me jê tune di ber destê xwedayê xwe çawa hesab pêr dibîne xwe ew xwedayê xwe ne. Ema di dinyayê de maf û heq wek hev bin, em karin bêjin xala sereke gitê di temamê wan wek hev bûn, Bi vî rengî bû pêşeroja Sûrî, Sûrî dewletekî ne navbendî be, temamê ola ciyê xwe tê bigirin, tevlî jin jî ciyê xwe tê bigire. Bê sînor ge ev însanana madam ge însan in li gor yanî qudreta xwe, karîbûna xwe, ilm û zanebûna xwe karibi ciyê xwe tê bigire, mafê wî heye hetanî seroktiya vê dewletê bike bê gem li dîn û taîfe û cinsê wî na bipirsin. Yanî rastî geleke mijar di riya vê encumena hanê de çêbûn. Mijara ku bala min kişand ew e ku em pê dizanin ji destpêka ku rejîma Beas hate ser hukmê û rêveberî û serweriya Sûriyê kir, Heta roja îro her tim û tim behsa wê gotina hanê dikirin ku kesayetên kêm yan jî eqeliyat wekî goşêr dibêjin. Yanî ev koma hanê yan jî ev ola han yan jî ev pêkhateyê han ji kesayetên yên kêm in, hijmara wan kêm e. Tên binçavkirin, mafê wan qet nayê dayîn, yê herî bêtir hejmara wan pir di vê dewleta hanê de maf bêtir ji wî re ye, wek te got bêtir li paşe piştiya wî dinerî ka ji kîjan olê ye, ji kîjan xelfiye ye, ji kîjan mezhebî ye û her wekî din. Ev xala han di pêşeroja Sûriyê de hûn xwedî israrekî çawa in ku her kes mafê xwe bistîne? Yanî tenê em pê dizanin li ser xaka Sûriyê hejmara herî bêtir yan jî ola herî bêtir ku cih digire ew ya îslamî ye. Li gor we, li gor îslama demokratî gerek di pêşeroja Sûriyê de ev gotina eqeliyet êdî di nava rojeva wê de cih negire û bêtir her kes mafê xwe bistîne. Wek nerîna menî îslama demokrat kêm netew û kêm taîfe û kêm mezheb tê tune. Madam proja wîna vî welatê han bi pêş xîne, di jiyana wînî dinyayê de madam bi pêş dixîne, ew ê ciyê xwe bigire. Kêm netew tê tune. Temamê insana wek hevdûnê tê de, belkî bingeha me jî tê de. Em ne ji cem xwe tişkî nuh derdixin yanî lê vegera me tê de jiyana pêxember bi xwe bû aleyh selat weselam. Wexta ki çûyê Medînê negotî kêm netew yan kêm mezheb yan kêm taîfe. Di wê ça di wê derê de wek dikaribê destûrek daniyê tê de gotî temamê pêkhatiyê Medînê wek hev in. Em karin bêjin federalî ki pêxember di Medîneyê de ava kir li ser esasê van eşîrê gi hene, van pêkhatiyê gi hene gi lêvegera wan di adet û teqlîdê wan de û pêwistiya jiyana wan her yek li ser berlemana xwe bimeşe gi navê wêna bi zimanê erebî reb'e yê reb'a oda axe bû. Heta ge pêxember hejmartine eşîr û ol hejmartine gihayê ser ola Yehûdiya gotiye Yehûd û Benî Ewf ala dînîhim lil Yehûdî dînuhum we lil Muslimîne dînuhum we hum ummetun dûne men sîwahum. Yanî kesê gil Medînê bi temamê olê xwe ê ku wê çaxê hebûn muşrik bûn, misilman bûn, bi her du beşê xwe muhacirîn û ensar, mesîhî bûn, yehûdî bûn, ev kesana wê çaxê pêkhatiye Medînê bûn. Wexta ku pêkhatînî dijî hebana wê ew jî di nav vê jiyana hevbeş de bana, pêxember gotiye evana kesê han heme ummetik in, berxwedanê wê bikin di ber parastina Medîneyê de bê cudahî di neqeba li ser esasê ol û taîfe û mezheb. Nerîna me nî Îslama Demokrat jî bi vî rengî ye. Gem lê dinerin kêmnetew tune. Kêm taîfe, kêm mezheb, kêm ziman li cem me em lê nanerin. Em lê dinerin ke ev însanê han ka çi karê bidê ji bona jiyanekî hevbeş, ji bona jiyanekî gi vî welatî bi pêş xîne. Dînê wî çi dibe îşe yanî ne karê me ye dînê wî na. Belkî em bi xwe di jiyana xwe de jiyana xwe nî taybet de em bi vî rengî dimeşîn yanî em karekî xwe bikin hostakî bînin xanîkî melêke em dibînin hostê pir jêhatî be pir xweşik kar dike em wî tînin em lê jê napirsin ka tu li mêj dikî ya li mêj nake Yan ka ola te çi ye? Ola wî çi dibe ne karê me ye. Em bes dipirsin ka ew hostê jêhatî kî ye? Ev dinya han hostê jêhatî ji me re lazim in, însanê pêkhatî ji me re lazim in, însanê karibe vê jiyanê pêş xe ew ji me re lazim in. Ola wî na neqeba wî, baweriya wî neqeba wî xwedayê wî de ye. Çawa baweriya me bi dînê min tê ku dînekî rast e, Kesê muxalifî min jî miqabil min, ew jî bi eynê qewetê dibîne ku ola wîna rast e. Ti heqê min, mafê min lê tune ku ez ola xwe li ser wîna ferz bikim yan ola wîna tehqîr bikim, kêm lê binerim. Eva ya em karin bêjin tecawiza maf û heq e. Maf û heqê însan di vê dinyayê de ti cudatî di nav de tune, kêm netew di nerîna me de tune, kêm dîn, kêm taîfe tune, kêm xizmet heye. Wexta xizmeta wî kêm be, ew însan tê hesabê ji çi olê dibe. Em werin cim we jî ez wê bipirsim. Niha di nava vê encumena hanê, komcivîna hanê de ji ola ya êzdî jî beşdar bûn. Peşdarbûna we çawa bû ez dixwazim wê nas bikim bi armancekî çawa hûn peşdarî wê bûn nirxandinê we pêşinyarê we mafê we li ser maseyê we çawa da nîqaşkirin û taybet jî em pê dizanin ku bi serê xelkê me Êzidî geleke komkujî jî pêk hatibûn. Gelo ev mijar jî bû cihê nîqaşê di navê komcivîn encûmena hanê de an na? Destpêkê silav û rêz ji we re û vê bûnê de berxwedana Qesedê û va gelê me li ser benda Tişrînê em wan silav dikin. Yani em wek yani ola Êzdî bi rastî yani em giştin giştibûn warekê yani hêdî em ji xwe tirsîn. Yani pêşî birayê xwe Müslüman min newrî bikute Êzdî me. Yani em em pir na yani konadî nakim dîrokê. Lê em tenê bêjin roja ez karim bêjim wek em pê yani Êzdiyê Sûriyê ev rojava dikarim bêjim. Ji derketina tevgera azadî û vir de me xwe nas kir. Yani berî berî derketina tevgera azadiyê em birçiyê ola xwe bûn. Em birçiyê çanda xwe bûn. Me newirî bigot em Êzdî ne. Ji ber ku yekser digot hûn kafir in, yekser digotin şorê hev dikirin, xwarina me nedixwarin, çî xiz dorê me çê dikirin. Ev jî kê bar kiribû? Osmanli. Yani Osmanli çi kir? Yani tiştêke Osmanli pêk aniyê û eynî niha neviyên wan pêk tînin perçebûnê gela. Perçebûnê gela çi rengî 90% bi hêlê ol. Tim wekî em ên olekê dide pêş wê dijî tehqîr dike. Ê dijî binpê dike. A ji ber vê û mixabin gotinê ol jî pir îsên yani ew dike yani îsanî ê nezan dixopîne. Lê ê ê îsanî zana îsanî bin ilm baş xwendê ew nake bin bandorê Osman û nevên wan a. Ji ber wê yani heyanî sala nodî wek me gotê wek kemên rêberê gelê Kurd wek wek hevdîtinekê bi me re çêkir yani gotine yekemîn kir ev pişta me rast bû. Çünkü berî wê yani bak ez tê bîra min sala şêst û niha heyanî sala nodî çiqa partî dihatin me yekser me xwe me xwe nêzîkî wan dikir me got gelo belkî em hema piştgiriyekê bibînin mafekî xwesekin çawa yani em jî ma em jî mirov in em jî ev in va va partiya me re digot hege hege çalakiyek hebiya hege min hilbijartin hebiya digot em birê hevdine wa çalakiya wa hilbijartina dawî dibû pişta xwe dane me lê cara yekemîn rêberê gelê Kurd hevdîtin me re çêkir got win Kurdê resenin got Xwedê neke eger eger Kurdê eger Êzdetî ji holê re be demek pir zû Kurdêtî ji holê re be. Got eger eger Kurdiyetî damarin Êzdiyetî xûna di wê damarê re diherike. A ji ber wê çaxê ku her ola xwe pêş de bibin, rêxistina xwe pêş de bibin, got heta heya dawiyê em piştgirê we dikin. Bi rastî yani em bûne wek hew giyayî kevir ser re bû, ne wê çaxê me got, me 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 pişta xwe diwar kir me got em Êzdî ne. Yani piştî wê rê birê xwe ser wextê hatî elan kirin, hên piştgiriya me kir. Yani hên em em ser rû yani dirê em em hatin xuya kirin. Di peymana civakî de xalek taybet da Êzdiya got Êzdî olek serbixwe ne. A heya wê çaxê yani heta pir Êzdiyê me jî digot em tayfe ne. Rêvbirê xwe ser got na hûn ne tayfe ne. Hûn olek we serbixwe ne. A ola serbixwe binê wek hemû olê din çi cer derdikeve ji me re jî. Dîsa bi rêya vê ekrana we em rêvbirê xwe ser em em spas dikin. Yani wek oleka resmî cara yekemîn dîroka Sûriyê de em hatin naskirin. Pirtûka me ji me re çap kirin, dibistanê zarokê me çûn fêrî olê xwe bûn. Hêdî hêdî yani me xwest ge va olê dijî em dest xwe bidin destê hev de. Birastî wek Seyda gotê yani li vê dawiyê gora em ên peymana civakî yan xala mada 107 hat hevkirin meclisa ew encumena ol û bawer. Encumena ol û bawer ne cudayê rêberê xweser na yani wek dîsa di wek Seyda gotê em ê beşê civakî beşê olî em ê yekdestiyê me hevter bigirin. Em ê bi alîkar bin. Bi hêza xwe re, bi rêvebirê xwe re me alîkar bin herek li hêlê xwe. Li vir jî dibe yani wek dîsa me dî hên yani qedra ku bêj wek ola êzdî çêbû ya dî jî em vê bûne em spasê û germ diçin ji hêza destpêkê hêza YPG'ê re û piştre gerîla veca astar yêge wek te gotê komkujiya yeke êzdî ji komkujiyê xilas kirinê. Rastî ez dibêjim ez ê bêjim jî yani eger ne ne xêra wa hêza me biya dîsa dubare destpêkê YPG ji ber ku yani saetê ewilî giştin quntura çiyayê Şengalê pê wê re yeşa astar û gerîla çiyê daketin wa kerîdora vekirin eger wa kerîdor wê demê eger venekiribûna ji bo ji ber pîlana wana qirkirina êzdiya ji bin de Wê ji ku dest pê bikin Şengalê. Şengalê wê çax eger çûbiya wek wê hîro yek êzdiyek li alemê nema. Ji tirsa re gî gotin em ya Xristiyan ya em Misliman in. Ber wê yani me jî wek demên pêkhateyê êzdî û ola êzdî me yani rind me destê xwe avête destê va ola dijî û va bin komcivîna li pêncî vê heyvê çêbû. Em jî beşdar bûn, me jî nama xwe me pêşkêş kir. Di vê namê de yani wek ew hemû olêge beşdar bûnê, xwastekê hemûya yek bûn, xwastekê hemûya Sûriyeka em ên nenavendî, pirrengî em hevde qebûl bikin, em hevde destek bikin ge em vê jiyanê xwe berdewam bikin. Ya ya sereke yêge hatê em ên xuyakirin hemû ola de em ên va kîn û nefret ji hevde nekişînin her yek hêla xwe. Yani na heta ola ola êzdî misliman xristiyan hemû dibêjin dibê her yek li ola xwe Lê em çi bikin dawiyê em xizmetî civaka xwe bikin. Belê. Hûn di pêşeroja Sûriyê de rola jina ji ola Êzdî be, Îslamî be, Elewî be, Xiristiyanî be, Suryanî be û her wekî din hûn rola wê di nava Sûriya pêşerojê de çawa dibînin? Û her wiha hûn ça bang jî dikin û piştgiriyê din wê rola ku gereke jin xalekî sereke di nava pêşeroja Sûriyê de be? Niha jina bi taybet jina Kurdî, jina Kurdî ji berê de yani serbilind e û mêrê Kurdî jina Kurdî serbilind bû. Lê demeke pir kin ji ber bo berjewendiyê mêra jin ketin pişt perdê. Yani ti cara jinê me Kurd neketin pişt perdê. Ti cara perde ser xwe de bernedane. Heyanî baş tê bîra min yani em gişe warekî hêdina jina Kurd xwe kişte pişt perda yani ez ê wekî rêya ekrana we temaşevanê me jî bêjim yani heta sala 74 ez çûma gundekî li Kobanê em nabû ku derê ez mamoste bûm jinê wir wê wê demê qedexeye wer cem mêra yani ên birakê xwe be çêna bar tem mêra rûne Heyanî wexta tevgera Asê de derket ez tê bîra min dîsa şehîda yekemîn Kobanê şehîd ket şehîd Dicle hêdina perde hêdî dî qetiya. Niha Rêber Apo hev niha tiştê dayê jinê ne ji kîsê xwe da vegerê dîroka Kurda. Aj ber ez ê dîsa bîrê temaşevanê me yani sale nodî care yekemîn e rêber gotinek kir rêber Apo go go welat wek teyrekî ye. Baskek jin e, baskek mêr e. Go heyana em tên çi dikin baskekî dişkênin. Baskî din teyr namre lê nikare banê der. Aj ber pêwîst e herd bask saxlem bin. Yani piştî vê gotinê bi rastî tê bîra me qefla bi qefla jin tevle tevgera azadiyê bûn, tevle her karî bûn. Aj ber wê ê me jî wek em ên ola êzdî ji berê de ji cemek jin wek mêr e. Yani heta niha em bên heta vê kêliyê di qanûn ehwal şexsî de mafê jinê wek mafê mêr e. Yani em ên heger heger deh dara min zeytûnê hebin kurekî me keçek me hebe ez ê pênca pêd me keça xwe pênca pêd me kurê xwe. Demek ji ber wê yani jina me di her hêlê de cihê xwe girtibû. Niha yani tê bîra me bi dehan eger ne bi hezaran be jin qiral bûn, prens bûn, împaratoriyet bûn. Tenê zî bîrê we yani dibên keybana Homayî. Keybana Homayî împaratora bû. Derdorê 45 sala împaratora bû, hakima keyaniyê bû. Ji ber wê heta naka dibe na dibe kebaniya malê. Kebaniya malê. Na tu ji kê pirs kê dibê yana zîreke di mala xwe de bû. Kebaniya mala vedigere keybana Humayî. Demek împarator bû. Yani kurê wî jî hebûn ne got bila bila kurê min hakim be bi îtiban mêre na got heva zîreke ji ji birayê xwe çêtire ew bibe împarator. Belê. Yani bêguman em jî di wê hêviyê de ne got pêşeroja Sûriyê de her jinekî jîr û zana Yani ji warê siyasî fêm bike, ji warê eskerî, ji warê civakî, diplomasî û her wekî din rolekî xwe yê sereke di nava pêşeroja Sûriyê de bilîze. Seyda Amorin Cumwe ez bi kurtasî wê jî ji te nas bikim. Niha Rêveberiya Xweser nimûneyekî çawa ye ji bona pêşeroja Sûriyê? Yani Rêveberiya Xweser di nava hiqoy sedsalên yên şoreşê de karîbû Hiqoy seol di nava xwe de vehewîne, her olekî jî mafê xwe di nava vê rêveberiya hanê de bistîne. Her kes bêy ku ez bêjim mînak ev filan kes ola wî êzdî ye yan jî ji filan cihî ye nabe hevserokatiyê bike yan jî filan kes bi silman e xelfiyê wî nizanim çilo ye nabe bibe endam û rêveber û hevserok. Yanî nemûzeyekî nemûzecekî çawa ye, nimûneyekî çawa ye ji bona pêşeroja Sûriyê? Rêveberiya Xweser yanî xwe dide pêş ew xwe dide naskirin bê çawa ye. Em bidin ber van herêmê Sûrî ji Şamê ti pê kev hetanî van ciyê ji xwe hinek çete bûn pir çete tê de bûn. Rêveberiya Xweser ji hema bêhtir ciyê ewleyê bû. Ti ferq û cudatî di neqeba Ti însanê tê di jiyan dikir li ser esasê ol û cins û û mezheb û taîfe û temamê wana jî ti cudatî di neqeba wan de tune bû. Yani em dibînin meselen tê di temamê ola ciyê xwe digirin, temamê heta di di berxwedana wê de tê binere ê Kurd û Ereb û Mesîhî û Misilman bi hev re li tenişta hev şehîd dikevin di wê berxwedanê de. Yanî wê nemûnekî ji Sûriya, çareseriya Sûrî giştî re bê bi tiştê xwe nîgana heye û gine ji wan êrîşê dewleta Tirk û van çeta ba wê anhaka temamê Sûrî wek rêveberiya xweser wê çareserkirî ba ji şeş heft salê bi çûyî bi wê vî rengî çareser biba lê hinek metirsiyê Tirkî ê ne meşrû ditirsiya ji mafê Kurda ji vê derê bê guhestin here cem wîna jî xwest gi vê rêveberiya han tune bike lê wê nikaribe tune bike madam gi temamê milet ji biçûkê xwe heta mezinê xwe berxwedêr e û li ber xwe dide wê ev rêveberiya xweser em karin bibin nemûnak ji Sûriya pêşeroj ve û xwesteka me Gi ev kesê ana li Şamê rûniştine ka bê heta çi qeysî dewam bikin, gi karibin bi rêveberiya xweser re bidin û bisînin ka bi çi rengî we ev herêma han di aramiyê dihişt, we bi çi rengî karîbû temamê pêkhatê li tenişta hev vê rêveberiyê bi rêv bibin. Em ê bibin nemûnek ji pêşeroja ne Sûrî tenê Pêşeroja vê herêmê giştî nav yanî herêma dora me jî yanî dewletê dora me jî îstîfadê bikin ji vê nemûnehan. Belê. Bêguman spasiya we dikim ji bo beşdariya we û hemû nirxandin û axaftinê ku we bi me re parve kir. Gelekî spas. Spas. Saeta we xweş be. Spas dikim bînir.